Deşt û çiya me li hev dabanî. Gul û sorgul di barandin bi xwînê avdanin. Ji boy te deşt û çiya me li hev dabanî. Gul û sorgul di barandin bi xwînê avdanin. Tu car naçe ji bîra min ji xeyala min. Ji boyna te em dijîn nav şîrîna min. Tu car naçe ji bîra min ji xeyala min. Ji boyna te em dijîn nav şîrîna min. Keç û xortê ciwanin hemî xwendevan. Li ser xakê belav bûne serê xwe hildan. Keç û xortê ciwanin hemî xwendevan. Li ser xakê belav bûne serê xwe hildan. Kal û pîr û zaroka destê xwe dawan. Ji boyna te em diçin jînam Kurdistan. Kal û pîr û zaroka destê xwe dawan. Ji boyna te em diçin jînam Kurdistan. Tu cîwarê mem hozîne û cegerxwîne. Tu ye vîna Feqê Teyra û Ehmedê Xanê. Tu cîwarê mem hozîne û cegerxwîne. Tu ye vîna Feqê Teyra û Ehmedê Xanê. Tu hêviya gelê bin destê cîhanê. Vaye roja me hêlatî ye li Kurdistanê. Tu hêviya gelê bin destê cîhanê. Vaye roja me hêlatî ye li Kurdistanê. Erê ku erê ji bo te em diçin jînam Kurdistan. Sihet û qawetên te xweş. Em silavekê bidin bînerên xwe û êca em werin berdewam bikin. Bînerên hêja û ezîz silav û rêzên germ ji bo we teva. Hêvî dikin hûn baş bin, remezana we bi xêr û bêr be. Îro wekî her mêvanekî me yê hêja û ezîz mêvanekî nazdar li gel me ye. Rênas Berbir. Em dixwazin hûn jî vê hefteyê jî şirîkatiya vê dema me bikin. Deka em derbazî bernameya xwe bibin. Rênas Berbir, tu bi xêr hatî ser sera û ser çava. Saxî, spas. Me tu vê Remezanê de ji hinek westandê em ê te hê jî biwestînin. Belê. Keyf û halê te çawa ye? Baş im, saxiya we dixwazin. Yani serkeftinê ji bernama we dixwazin. Zor spas. Wek te got min Remezana hemî gelê Îslamê cîhanê pîroz dikin. Belê. Sax bim. Em çîroka vê stranê dixwazê bi dest pê bikin. Paşê kurte çîroka te ya muzîkê. Te dît her hunermendekî, her mêvanekî me kurte çîroka wî heye. Lê vêca hinek mêvanê me hene divê bînerên me jî ji nêz de û nas bikin. Em dixwazin beriya ku kurte çîroka te strana ku destpêkê te gotî Hinek bi me behsê wê bikî û paşê behsê kurte çîroka xwe ya destpêka muzikê. Rast e berê wek te got kurte çîroka stranê ji bo min girîng e. Ji ber ku careyeke min tembûr girt dest xwe û di nava sê meha de Çend salî bû tu? Ez wê demê 20 salî wa dora bûm. 20 salî. Lê hezkirina hunerê muzîkê ji zarotî bi min re hebû lê derfet çênebû ji bo kes fêr bibim, tembûrek bigirim û yan jî lê bixim. Piştî demekê şûn de yanî bi zor û zehmetî min xwe gihand tembûrekê û bi xebata sê meha şûn de êdî min hez kir ku ez stranek binivîsim. Êdî ez rabim stranek çawa binivîsim, hestekî çawa bînim holê bi rastî metropola bûm, dûrî welêt bûm. Ez rûniştim bi saeta xebitîm piştî demek şûn de min êdî ev stran nivîsî. Min xweş hestê xwe yî hem ê azadiyê û hem ê welat bînim ziman. Vî hawî min dest pê kir. Stran yanî wek nego girîngiyek wî li ba min heye ji ber ku strana min yekem bû. Gelek hevala xwest bixwînim min got ez nadim kesî jî. Yani ji bilî naveroka stranê û wateya wê em bêjin Qîmetek wê ji bo te wekî ku destpêka çîroka te ya muzîkê ye. Yanî. Wisa ne wisa. Yanî. Sihet û qewet Yanî beriya wê jî min hez dikir min stran pir dixwendin. Belê. Lê strana min yanî wekî dî jî stran nivîsîbû lê min tembûr lê nedixist, hevala lê dixist û min dixwend. Te perwerde ji bo tembûrê stand? Min destpêkê nestand. Destpêkê te nestand. Piştî demek dirêj sal derbas bûn pê ve êdî ez derbasî perwerde min hewce dît ke ez perwerdakê jî bibînim. Belê. Yanî di warê nota nivîsî û em bibêjin teknîkî hinkî fêm bikim, tembûrê nas bikim. Yanî amûrek enstrûmanek me re bi kar tînin lazim e hinkî me re enstrûmana xwe jî nas bike. Rast e yanî karê her îşê ku mirov dike gerek mirov wî karê xwe ewilî serfêris bibe û pê de kûr biçe wisa ew bike. Tiştekî gelek bi qîmet e tu dizanî mirov amûra xwe ji xwe re amûra xwe lêxe lê heman demê de afirîner be. Te bi berhemekê yanî gelek em bêjin hunermendên ku wisa dest pê dikin te ji wek wa berhema xwe afirandina xwe te dest pê kiriye. Rast e her her yek ji me zarokatiya xwe de em bêjin di demê normal de strana dibêjin lê afirandin di hunerê de tişt taybetmendiyekî cuda ye hêzekî cuda dide mirov ne wisa? Yanî Bi rastî jî wek te got afirandin tişkî cuda ye lê afirandinek rast bi wate. Yanî ger ku tu watakê nedê afirandina xwe tu wateya afirandinê jî namîne. Tu çi watê didê? Te behs kir mijar me got gotin gotinê vedike te behs kir. Yanî Tu çi wate didê hunera xwe? Yanî huner nêzî hunera xwe bi rastî jî îro huner bûyî ji qalikê xwe hinkî derketiye. Ez wer dibînim. Çawa? Çawa em bibêjin îro gava ku tu li hunera Kurdî mêze dike ji bo ku em îro bi kurdî dibêjin. Di kurteçîroka jiyana hunerê mêze dike. Hunermendê paş ve man û êke niha yanî civakê di tê dîtin û tê nasîn. Bi rastî hinkî jî dûrî çandê çûye. Tamam yanî hunera kurdî dikin pir hunermendê me. Lê mixabin bi kurdî nizanin. Pirê hunermendê me strana dixwînin wateya wê stranê, çîroka wê stranê yanî tiştê li ba min girîng ev e. Eger ku stranek helbestek em bibêjin çi dibe bira bibe çîrokek wê gerek hebe. Eger çîrokek wê tune be tu wateya wê stranê namîne. Lazim e beriya her tiştî tu çîrokê ava bikî. Ew çîroka ke tê li ser yanî kûr bifikir û em bibêjin têr û tije bikin naverokê dagire eke çîroka xwe tune bi ji xwe ew stran tenê bi du gotina ez bînim ba hev û ez stran bixwînim û biraqe ez bibim hunermend û yanî Ew qalik dixwazim wê bipirsim taybetî. Yanî gelek kes îro dema ku tu li ser muzîkê pê re sohbetê dikî dibê muzîka kurdî ji qalikê xwe derketiye. Yanî mirov dikare qalikekî çawa ev qalikê tu dibêjî qalikekî. Timê yanî piştî salan, piştî wext derbas bin xwe dubare dike, qalikekî wisa ye yan tu bi çavek dî lê dinêrî? Yanî xwe dubare kirin. Civak em bêjin taybetmendiyên wê. Yanî dem pir tê guhertin û îro teknolojî pêş dikeve û mirov jî di warê hişmendî de pêş dikeve. Yanî lazim guhertin hebe, gotina min ji wê re tune ye. Teqez. Lê gava ku mirov guhertinek çêkir, îro ne mîna salê 80 û saliyê 70 û beriya wê ye. Çunku dinya globalleşmiş bû, îro teknolojî pêş ket, înternet pêş ket, em bibêjin bi her awayî dikare xwe bigihînin muzîka her civakê. Demê berê ne wisa bû. Her kes di hundirê mala xwe de bû. Em wisa bînin ziman. Lê niha em çi dikin, em tînin sentezê nû ava dikin. Yani çünkü îro lazim em li dünyayê di nava civakê gerdûnê cî em cihê xwe bigirin. Yani paş dîrokê nemînin. Em paş dîrokê nemînin. Rast. Lê em bêtir yani em hîn çanda xwe, muzîka xwe nas nakin, lê muzîka rojava, enstrümanên rojavayî bi kar tînin. Yani em ê bi kar bînin ta yani hewceyek em bi kar bînin. Çünkü sentezekî nû tê ava bike. Li nava wê sentezê em çi dikin? Em xwe ji bîr dikin. Yanî em vî bêjin demek dirêj e afirandinek tune ye. Ê ku diafirînin pir. Pir kêm in. Sedemên wê bi te çi ye? Yanî sedemê wê populîzm e ez wer dibînim. Yanî ez wer dibînim. Yanî kesekî du stran dixwîne dibê ez bûm hunermend. Kî ew jî di stûdyoya de bi teknîkê bêtir kar tînin. Gelo ma nabe tiştek wisa? Yanî populîzm em bêjin armanca hinekan be lê afirandinê jî ji bo populîzmê bike. Yanî mirov hinek wisa jî bigire dest. Afirandin û populîzm hevdu dixitimînin yan? Na yanî An tiştê ku em dibêjin afirandin. Erê. Li raberî an em bêjin li hemberî populîzmê çi tişt e? Yanî vî tiştê ku tu dibê rastiya xwe ev e yanî diafirîne, bira biafirîne kesê hebe tabii ki mîna populîzmê bi kar bîne, xwe bide pêş. Lê kesê ku bêtir xwe didin pêş afirandinek wer têr û tije tune. Yanî wisa tu dibêjî tenê ji bo xwe. Ji bo xwe. Ji bo ku xwe. Xema wî, derdê wî tenê ew e ji bo ku navê xwe pêş bixe. Yanî rastî ev e, medya civakî bi kar tîne, her kesî rûpelek ji xwe re ava kiriye, royê stranek dixwîne û davî lê stranek dixwînin em kanin vê bînin ziman. Stranek klasîkên kurdî ne. Em ê werin ser bikaranîna sosyal medyayê jî. Bi min êdî ev jî mijarekî bikaranîna wê û şêweyê wê û tarzê wê ev jî tiştekî girîng e. Ji bo roja me ya îro me behsê pêşveçûn û behsê demên modern kir. Em beriya wê tiştek dî ji te guhdar bikin di rêzê de çi heye? Rêzê de stranek min nû nivîsî. Belê, Yani biborîne nû nivîsê çêkir yani aranjayê min nû kir mamoste Hilmî Akyol nivîsandiye. Gotin û muzîk yani li gorî hestê xwe bi kar aniye. Belê. Müzik melodî jî ew ye. Melodî jî yanî a wî ye lê min aranja wê kir. Min hinkî li gorî hestê xwe jî guhertinên biçûk çêkirin. Demek ku ez çend roj ser dixebitim carê yekem ez dixwazim bi we re parve bikim. Em ê keyfxweş Em ê mêzekin bi ka carê mamoste Hilmî ji me çi nivîsî em ê çawa bi we re parve bikim. Sihet û qewetên wî xweş. Kerem ke. Hezkirinek heye bi şewate kûr Bêrîkirin heye li welate dûr Min bêrî kir min bêrî kir min bêrî Dilê min agir pê ket weke pixûr. Derketibûm ji nav bajar wî çendî Min tu dîbû li civata nav gundî Derketibûm ji nav bajar wî çendî Min tu dîbû li civata nav gundî Bejna te bilim bû wek roja rindî Bi quretî li ba dibe hûr bi hûr. Bejna te bilind bû wek roja rindî, bi quretî li ba dibe hûr bi hûr. Min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî, min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî. Bi cemala xwe hîva çarde şevî, çawa min xew tê ku tu ranekevî. Bi cemala xwe hîva çarde şevî, çawa min xew tê ku tu ranekevî. Tija ji hêşê min tu dernakevî, niza çima em ji hev dimane dûr. Tu car ji heşê min tu dernakevî, niza çima em ji hev dimane dûr. Min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî, min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî. Tu dildara min î li nava welat, li nav Ameda dor bi birç û kelat. Tu dildara min î li nava welat, li nav Ameda dor bi birç û kelat. Kesê çav li te dixin dimîne mal, nira rengîn û bibîne li bakur. Kesên çav li te dixînin dibin mat, gula rengîn û bibîne li bakur. Hezkirinek heye bi şewate kor, bêrînkirin heye li welate gor. Min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî, min bêrî kir, min bêrî kir, min bêrî. Sihet û qewetê te xweş, em bêjin sihet û qewetê mamoste Hilmî jî xweş. We xweş li hev aniye û te jî xweş li ser ristiye û xweş dibêjî. Her stranekî çîrokekî wê ewekî wê heye û hestekî wê mirov ber bi cihekî ve dibe. Nizanim ji bo min wisa ew hat. Vê strana te jî ez hinekî ber bi em bêjin demên berê û ew hin stran hene tamekî kevneşopiyê dide mirov. Ji xwe em ê li ser wê tarzê muzîkê jî biaxivin lê me behsê wê dikir. Em vegerin ser mijara xwe ya beriya stranê. Bikaranîna sosyal medyayê, rênas berbir sosyal medyayê ji bo kar û barê hunerî çiqas bi bandor, bi xurt û hêz bi kar tîne? Bi rastî ev pirsek girîng e. Yanî wek rênas berbir em dikarin vî bêjin sosyal medyayê qet bi kar nayne. Yanî Sedemên wê çi ne? Sedemê nizanim min tu car nexwest ku ez wek hinekan rojan em qeyda bigirim bavîjim parve bikim. Yanî civak heye çê dibe rûdinim stran dibêjim. Lê mixabin min nexwestî ku ez parve bikim û yanî nizanim ji hestê min tu carî ji bo sosyal medyayê germ nebû. Yanî ez wisa tu zanî ez ê hinek cara mêvanê xwe ew bikim dibe ku hinek biêşînim. Êşandineke xweşik wisa şîrîn. Tu zanî gelek kesên ku wisa mesela me kesayetên di hunerê de ser populîzmê em rexne dikin lê tu bi karanîna wan rastî ji gerek mirov hinek tişta ji ber hev derxe bi min çavekî cuda nêz bibe. Sosyal medya, platformên dijîtal em bixwazin nexwazin îro li gorî demê çekekî gelek bihêz û xurt e. Erê hinek kes hene ew kesê ku te ew kirî populîst û şexsiyetê ne wê xwarin û vexwarina xwe sawar û birinc ji dixwend parve dikin lê temam eger em va kesa rexne bikin li hemberî wê em çiqas çeka xwe ya sosyal medyayê baş bi kar tînin. Ji ber ku wisa zarokekî biçûk heta ku pîr û kal tu êdî lê dinêrî her kesekî telefonek. dest te ye, gorî pêdiviyê. Êdî tu wê çawa bi kar tînî ew li gorî feraseta te û fikra te tu ew dikî. Yanî tarzekî wisa xweş rastî jî tamam rêbazên ew hene sazî û dezgeh hene lê sosyal medya jî bi min rêyekî parvekirin ew ye. Tu civatekê de tu rûnê ev jî xweş e. Tu tenê li devdora xwe re strana dibêjî. Lê wextê ku tu vê bi kar tînî wekî televîzyonê jî Devereke di cîhanê haya weş hunera te çêdibe. Ev jî xizmetek e. Yani, ez wisa nêz dibim. Ez wext rexnekê wê dixwazim bêjim. Girîng e yanî tiştê ku te got bi rastî jî di cî de ne. Lê tiştê ku ez jî dixwazim bêjim yanî min karê hunerê ne tenê ji bo derketina stran xwendinê yanî karê hunerê bêtir ser perwerdeyê. Ez karê xwe yanî min nexwestiye ez tu carê derkevim bibim wek hunermendekî. Ez karek çi bikev ser milê min di warê qada perwerdê de û yanî civakê di nava civakê de wek di warê zanistî de ez xwe çiqas pêş de bixim û ez karim çiqas ciwan û zaroka bi xwe re pêş de bibim. Yanî ji bo wê min xwe tu carî nexwest ez xwe bidim pêş ji bo sosyal medyayê, medya civakî. Lê yanî qadek girîng e. Lazim e meriv wê qadê jî bi zanetî bi kar bîne. Sihet û qewet xweş. Yanî ez jî dixwazim wê bêjim ji xwe. Tu zanî pergal û em bêjin sîstem û kesên ku populîzm valahiyên çandî, valahiyên ewê digerin. Kî dervala ewê derê bi ewa xwe tejî dikin. Vêca ê ku em bêjin rastiyê digerin, rastiya hunerê, rastiya civakê. Çiqas va valahiyan tejî dikin ku rê nedin em bêjin hunerekî berhewa, hunerekî pûç û vala an tarzekî pûç û vala em bêjin heta ku mirov jê re bêje huner jî tiştek e. Bi min gerek mirov zêdetir jî erê perwerdeyê em bêjin Karûbarên ku di nav civakê de hinekê dî temasa ew ê têkilî yekî zindî ev girîng e ya herî girîng ev e. Lê ji bo perwerdeyê jî te dît gelek kes hene em bêjin perwerdeya şanê didin, perwerdeya tembûrê didin an perwerdeya şanoyê didin. Sosyal medyayê ji heman demê wek kanalekê ji bo ku ew ê bi kar bînin xwe bigihîjinin gel û ciwanan ewa bi kar tînin. Ez wisa difikirim. Naxwazim zêde ew bikim. Em wekî min got tamekî cuda ewa te de heye. Em ê li ser tarzê te ji baxin lê belê. Kerem ke gotinek. Yanî gotina min di warê perwerdê te got medya civakî ji bo her qadê jî tê bikaranîn. Ez min jî li gorî derfetê xwe yanî bi kar tînin di demek girîng dem derbas bin pêvajoyek pir xetere ye yanî Covid 19 2019 em bivêjin bandorek li civakê kiriye û bandora xwe li hunerê jî kir. Rast e, teqez. Di her qadê de yanî tevizandinek ecêb çêbûye. Ha di wê gorê yanî ev salek em nikanin bi zaroka re yan jî bi ciwana re perwerdê jî bikin. Lê em çi dikin ser medya civakî me got em xwe digihînin yan kesê ku şagirtê ku bixwazin em bi wan re têkilî dida tînin. Perwerda xwe berdewam dikin. Perwerde yanî li gorî derfetê yanî ku di destê me de çi derfet hebin wê gorê em tev digerin lê car dijî têrê nakin. Nasıl? Têrê nakin. Kurdistanê heye car wê. Yani zehmetî kij yani pir malbatê me internet malê wan tune. Belê. Yani pir şagirtê ku bi wan re têkiliyê de ne internet tune. Tu nikan xwe bigîn wan jî. Mixabin zehmetiyek girîng em jiyan dikin. Li gorî wê jî em car diçî destê me tê ku em ber xwe didin ku em kanibin çandek resen vekirî xebatek yanî baş bidin ciwana. Li hemberî li hemberî pêvajoyekê yanî vî rengî dê lazim e tu jî kanibe bibi bersîv. Ger ku tu nebe bersîv tê têk biçi. Lê mixabin wek me got em rexne dikin lê hêdî hêdî qelsî çixwe hebin lê ciwanê baş jî derkevin, hunermendê baş jî derdikevin. Yanî kesekî afirînerê baş jî hene. Lê mixabin me goya ê ku kesê ku wek populîzmê bi kar tîne bêtir tên xuyakirin. Belê. Saet xweş. Karê ku hûn dikin gelek pîroz e. Em stranek dî jî. Belê. Stranek xwe car de ji wer bixwînim. Kerem ke strana dadê. Dadê em bixwînin. Belê em ê yanî wek ne wek yanî Eyaz Yusuf bi bîr bînin. Yanî spasdariya xwe dikin ku hunermendê wek wan îro ji Yanî mîratek girîng li pê xwe hiştin. Her çiqas em ne layiqî wê mîrata wan bijî lê em ê li dû şopa wan bimeşin. Sihet xweş kerem ke. Dîsa va binivîne bixewîne oy. Da dilan dikê bihejîne bihejîne oy. Kurê sava bixewîne binivîne oy. Tu strana bi dengê bilind bilûrîne oy. Tu strana bi dengê bilind bilûrîne oy. Bêje bavê te rêwîn gel vêrê nîne oy. Bêje bavê te rêwîn gel vêrê nîne oy. Dadê zivistana sare şirk û baran e. Wê dilerze kurkê zavej binê piyan e. Dadê zivistana sare şirk û baran e. Wê dilerze kurkê zavej binê piyan e. Agirê darê xweşî bike da xwe bide dor. Agirê darê xweşî bike da xwe bide dor. Were bira lê min bike barêm giran e. Were bira lê min bike barê giran e. Keça ciwan hîrke hîrke arê destarê. Tu nesrîn û gulnergîza biçîne li vî warê. Keça ciwan hîrke hîrke arê destarê. Tu nesrîn û gulnergîza biçîne li vî warê. Hirke û strana bêje bo yadîgarê. Hirke û strana bêje bo yadîgarê. Ne rengîn e ne nexşîn e tu rû hinarê. Ne rengîn e ne nexşîn e tu rû hinarê. Lawê min o li berke li berke van reng û şoxay. Wê dixemilî pîka ciwan wek sêv û xoxay. Lawê min o li berke li berke van reng û şoxay. Wê dixemilî pîka ciwan wek sêv û xoxay. Berke û strana bêje dijmin bûn û xay. Berke û strana bêje dijmin bûn û xay. Bêje lawo karê wan e bes ax û xe. Bêje lawo karê wan e bes ax û xe. Sihet û qewetê te dîsa xweş em deng qedîfe û nazdarê ezîz Eyas Yusuf jî bi bîr bînin. Yanî rastî jî hunerekî dema ku mirov wê guhdar dike. Tamekî cida tamekî xweş ji Başûrê Kurdistanê û te jî xweş rêza disa em bêjin siheta te xweş. Sağ bî spas. Rênas Ezîz te di nava ewê de demekê li Bakurê Kurdistanê orkestrayekî gewre hat avakirin. Belê. Orkestraya Heskîfê. Te di nava wê de jî cih tê girt ne wisa? Belê rast e. Wê derê de wek muzîkjenekî yan stran û deng jî te ew dikir? Yanî ji xwe Orkestra Heskîf Belê. wek projeyekî bû. Rast e. Yanî destanek girîng da pêşiya xwe û wek ew du salan me li ser xebat kir. Di wê derê de wek yanî bi deng wek stranbêj tevlî bûn. Û dem dem stranê ji xeynî em bibêjin projeya destanê stranê cuda jî hat xwendin wek orkestra bû. Yanî wek solo tune bû bêtir koro me xwe tevlî kir. Yanî ji bo me bi rastî jî karekî pîroz bû. Yanî du sal çawa derbas bû me nedî û li pê wê jî em bi xemgînî dilxemgînî man ku proje qediya. Têkiliyek we niha li em bêjin gel endamên an kedkarên orkestrayê hêj berdewam e ji bo pêşerojê hûn ji ber ku tiştekî taybetî jî em bêjin rastî jî tiştekî gelek hêja bû berdewamiya wê mesela gelek stran te got ya stranên gelêrî û stranên ewê û gelek destan jî we bi lîstik û bi deng pêşkêş kirin. Belê. Yanî têkiliyê me tu car qut nebûn ji xwe. Yanî pirê hevala belav bûn. Yanî dema orkestrayê jî ji dil hevala xwe tevlî dikirin. Ji her deverê Kurdistanê em kanin bêjin tevlîbûn çêbû. Ji Ewropa tevlîbûn çêbû. Yanî kesê biyanî jî tevlî me bûn. Yanî karekî pîroz bû, karekî têr û tije bû. Mixabin wek nego me dixwest daxwaza me hebû ku em yanî berfireh bikin û berdewam bikin. Lê Nebû. Proje qediya, ji ber ku proje qediya xebat Proje zehf in. Proje zehf in ji bo pêşerojê ji xwe nîqaşê me hene, heval têkiliyê me hîn hene, em dixwazin yanî em mebesta me ku em dikanibin ji wê xweştir û xurttir. Serkeftîtir. Serkeftîtir be. Yanî ji bo me destpêk bû. Ceribandinek baş bû. Yanî destpêkê ji bo me ceribandir bû, me jî bawer nedikir ku bigihê wê asta herî yanî ku em gihaştinê astek pir baş û di nava wê de jî her me xwe pêş de xist. Yanî perwerde naqede. Tu çi karî dike tu pêş de dikeve. Tu timî her ki gavek pêş de deri tu fehm dike ku hîn têrê nekiriye. Tu zanî her şêweyekî hunerê muzîkê ji bo hunera gelekî em bêjin çavkaniyeke şaxekê ku wê xurt dike. Bêjin nava muzîka kurdî de jî hunera kurdî de jî cerabeyên em bêjin hinekî cuda nûjen an em bêjin dîsîplînên cuda dema ku tên ceribandin û pêşkêşkirin ev jî hunerê xurttir dike û pêşdetir dibe. Niha vêca tu kar û barê xwe yê muzîkê derekî, saziyekî didomînin ne wisa an? Belê rast e yanî kar û bar me got tu car naqede. Rast e. Xebat her tim berdewam e. Jiyan berdewam dike lazim e di nava jiyanê de bixebitin. Jiyanê bi watedar bikin. Gava ku jiyanek bi vala tu derbas bike tu wateya wê namîne. Tu niha li der qadên ku tu hunerê pêşkêş dikî ji derveyî kar û xebat û perwerdê newê tu li ku derê perwerdê ew dikî? Yanî navenda çanda Dîcle ana. Belê. Dikanim berê Dîcle Firat digot. Belê. Lê niha navekî xwe yî gotinek ji pê pê wê qut bû lê Dîcle her berdewam diherike. Ew rê berdewam e. Her berdewam e. Em ê karê xwe li wê dewam dikin, dixebitin. Yanî xebatê me ji ber pandemiyê hinkî navberek hatî dayîn saleke. Dem dem em dixwazin dest pê bikin lê mixabin nabe. Lê niha li ser xebatê zarok ez bêtir radiwestim. Belê. Wek projeyek min got ez amade dikim ku ev pandemî em derbas bikin û em dest bi karê xwe bikin êdî bêtir li ser xebatê zaroka yanî wek çîrokek Belê. Me girtî dest xwe li ser wê çîrokê jî amadekarî dikin û em ê Pêşe rojê ji bo zaroka tiştî cuda tiştî barkêş wek nego di me tecrübeyeke ji orkestrayekê girt. Belê. Lazimê jî biçûka re bi zaroka ji bo zaroka gerek hûn. Yani. Nexwe ji bo zaroka ye her tişt ji bo pêşerojê. Pêşeroja hûn. Pêşeroja hûn rast e. Em stranekî ji hêdî hêdî em êdî em ê xatira xwe bixwazin. Em stranekî ji te guhdar bikin. Be kerem ke. Hatin te bibînin dil bi kulin bi birînin. Ji dûr hatin te bibînin dil bi kulin bi birînin. Birîndar bû mîna şêra, birîndar bû mîna şêra, bitirsim wez te nebînim. Birîndar bû mîna şêra, birîndar bû mîna şêra, bitirsim wez te nebînim. Wek bilbila dil birînim li ser gulê tim dixwînim. Wek bilbila dil birînim li ser gulê tim dixwînim. Weke gula çilmisî me, weke gula çilmisî me, ji ber evîna te şikestî me. Weke gula çilmisî me, weke gula çilmisî me, ji ber evîna te şikestî me. Bi hesreta te dikşînim Bi xeyalan te dijînim. Ge hesreta te dikşînim, di xeyalan te dijînim. Ji bo carek dîtina te, ji bo carek dîtina te, kul û xeman li hev civînim. Ji bo carek dîtina te, ji bo carek dîtina te, kul û xeman li hev civînim. Wey wey. Dîsa sihet û qewetê te xweş. Gotin û awaz bawer kim ya te ye. Belê. Ne wisa. Siheta te xweş. Tiştekî gelek xweş e mirov. Yanî demek dirêj min nivîsî bû lê mixabin zû de naxwînim. Min bikin yanî wek nego mêvanê bernama te. Ser çava. Bêje tiştê wisa bêjin em guhdar bikin. Em dîsa hatin wekî her car hatin dawiya bernama xwe. Em çend gotinên te yên dawî, fikrê te yê dawî em ê ji te daxwaz bikin. Lê beriya wê em gelek keyfxweş bûn te wext ji me re veqetan. Em spasiya te dikin û di kar û barê te de jî em bêjin serkeftin. Tu û tembûra xwe, şirîkatiya we, hevaltiya we her xurt û berdewam, temendirêj. Saxî spas herêbî. Bi rastî ez jî gelek kêfxweş bûm bûm mêvanê bernama te û temaşevanên xwe bi rûmet. Yani demek dirêj e ez dernediketim bernama û xebatek vê rengî yani pir cara hevala daxwaz kirin lê min nexwest lê piştî ke hevalekî wek te bi rûmet îro min kir mêvanê xwe jî kêfxweş bûm. Yani hewldanê me yê her berdewam bi bi amûra xwe re bûn yek parçe. Lazim em hevdu temam bikin. Em ê pêşerojê jî mêzekin ka vê ew ê çawa bi. Serkeftin bo te. Em ê xatira xwe bixwazin lê stranekê û em xatira xwe ji bînerên xwe bixwazin û vê ca stranekê pê de here û ber bi dawiyê be. Xweşe mala te dîsa ava. Avatir. Zor spas. Spas xweş. Bînerên hêja û ezîz vê hefteyê jî em hatin dawiya bernama xwe ya hunerê heta hefteyek dî bimînin di xêr û xweşiya de demê we xweş be. Gotin li Qamişlo dîlbera te mes û gêj e. Ji berê şa wê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Ji mir gotin li Qamişlo dîlbera te mes û gêj e. Ji berê şa wê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Gote bûke lê biçûk e çîroka wê pir dirêj e. Destê nojdar birîndarê bi nenûka tev qirêj e. Gote bûke lê biçûk e çîroka wê pir dirêj e. Destê nojdar birîndar e bi nenûka tev qirêj e. Ji mir gotin li Amedê dilbera te perîşan e. Di çavê min ji hêsrar e şev û rojê sopeyan e. Ji mir gotin li Amedê dilbera te perîşan e. Di çavê min ji hêsrar e şev û rojê sopeyan e. Ev û çend sal bi vê xewnê li pêş çavayê xeyal e. Ev û çend sal bi vê xewnê li pêş çavayê xeyal e. Sal bi hurî li hêviya wê serê îro pîr û kal e. Sal bi hurî li hêviya wê serê îro gewr û kal e.